روز باش. اولین هجا تماشاوان مرومت نمتسر آروار تیوینه. اولین هجا جوا هیوی دکم کو هون جمعه بدون آبونه دا کو دنگی من زیدتر بلاوونه. ایرو دیسا درباره شام و روژاوه ده از خواست بافم. وقت دل زانین جبر دو روژبری لشامی ریکفسنه که چه بو yani peyman eken bejin hatta imzekirin navdara rêveberiya heteşê û her wiha rêveberiya Rojava. Derbarê vê peymanê de li hevhatinê de em bêjin pir tişt tê gotin. Yani hin kes dibêjin Kurda tişteke bi dest nexist wenda kirin, hin kes dibêjin na Kurda serkeftineke bi dest xist. Ev serkeftine ji bo Kurdan. Hin kes dibêjin ev weke şoreş e, şoreşa Rojava ye. Hin kes jî bi taybetî derdorên dewleta Tirk dibêjin me qezeş kir li Sûriyê, Kurda wenda kir, tiştek ku me dixwastin pêk hat. Niha divê em rast rûnê û rast biaxivin. Yani ne divê em xwe bixapînin, ne jî divê em tiştê ku hatiye bi dest xistin piçûk nîşan bidin. Yani bi nêrîneke objektif divê em nêzik bibin. û bi taybetî hûn dizanin di Arwar TV de em bi nêrîneke objektif nêzik dibin. Car carna mümkün e hin mêvanê ku em digrin ser Arwar TV bêguman herkes azad e li gorî xwe de axife. Bi teref mümkün e hin kes de axivin lêbirê yani bi taybetî ez û hin hevalê din ku bi taybetî tev li xebatên Arwar TV dibin nirxandina dikin, analîza çê dikin bêteref em diaxivin. û îro dîsa bi taybetî ez dixwazim yani bi awayeke bêteref ne alî yani çawa ku hin derdorên Kurda diaxivin biaxivin û ne jî çawa hin derdorên dewleta Tirk diaxivin biaxivin û her wiha dervê dewleta Tirk jî hin derdorên nêzîkê Şamê dervê Tirkiyê jî hûn dizanin hêzên ku nêzîkê Şamê hene ew jî li gorî xwe diaxivin. Beriya her tiştî divê em bizanibin ku ji 2012 vir ve li ser axa Rojava xebateke hate meşandin, têkoşîneke hate meşandin, berxwedaneke hate meşandin, şereke hate meşandin. Bi hezaran ciwanên Kurd, galûpîrên Kurd, heta zarokên Kurd di wê şerê de ji 2011 vir ve jiyana xwe ji destan şehîd ketin. Bêguman ji wê demê heya niha yani em ji 2011 bigrin dest heya niha em di 2026 de ne 15 sal e li ser axa Rojava em dikarin bêjin di alîkî de têkoşîn meşiya berxwedan çêbû şer meşiya di aliyê din de jî Kurda sîstemeke çêkirin hin destkeftiyan bi dest xistin û wan destkeftiyan xwastin li pêş bixin. Yani 15 sal ne hindik e. Zarokek dibe dema bû 15 salî êdî jiyanê fêm dike. Ev 15 sal e li Rojava destkeftiyên ku digotin hatiye destxistin hatin pêşxistin lêberê divê em bizanibin ku ji wan destkeftiyan pirê wî êdî hêdî wê ji dest biçin. Yani ev weke binkeftineke divê neyê dîtin lêberê rastiyekî ye.
yani hin kes dibêjin heya niha nîzîkî 18,000 kes jiyana xwe ji dest dane, 20,000 kesa jiyana xwe ji dest daye. Lê velê yani qasê hejmarên fermî hatiye êlankirin ji alî rêveberiya Rojava ve heya niha û taybetî di şevê vê dawiyê de çi yê Helebê ve çi jî yê aliyê Reqa Deyra Zor ve wekî din meriv dikarin bêjin ji 15,000 zêdetir insana jiyana xwe ji dest da. Yani pir zêde reqemeke mezin ez naxwazim bînim ziman. Hin kes behsa 20,000 jî dikin. Lê belê em dizanin ku ji 15,000 zêdetir insana xwe ji dest da. Bêguman piştî a qasa tekoşî meşiya di vê demê de nava 15 sala da sîstemeke hatin pêşxistin ew weke şoreşeke hate dîtin û şoreşeke mayînde hate dîtin. Ji alî bi taybetî rêveberiya Rojava ve û her wiha ji alî hin hêzên Kurdan ve ji alî hin Kurdan ve weke şoreşeke mayînde hate dîtin û sîstemeke hate çêkirin. Hûn dizanin sîstema kantona hate çêkirin. Yani Rojava weke modeleke jiyanê hate nîşandan. Li wê derê kanton çêbûn û her wiha di sîstema rêveberiya kantonan da jî bi awayeke demokratîk yani çi jin di nav da cîbigrin, çi mêr di nav da cîbigrin û her wiha çi jî sîstemeke li gorî gelên herêmê çêbû, gelê herêmê bi xwe bi rê ve dibir. Yani her wiha ji alî azadiya jinê ve jî Rojava weke modeleke hate xuyan bi taybetî. Yani şoreşa Rojava weke modeleke çi di warê azadiya giştî de be, çi ji di warê azadiya jinê de be hate nîşandan. Yani me Kurdan jî kepik lê da destek kir, bêguman şaşî nebû, eger li pêş bikete bihata parastin, şaşî nebû. Lê belê aniha meriv dibînin ku ew paradigma nemaye. Ew paradigma di aliyekî de îflas kir. Ne ku paradigma pir şaş bû ji ber vê yekê îflas kir, pêşeroj baş nehate dîtin. Yani eger pêşeroj baş hatıba dîtin li Rojava îro tiştê ku niha derketiye holê me jiyan nedikir. Yani pir rexne hene, sereklanên Arwar TV jî we dîtin we guhdar kiriye bêguman. Mesela tê gotin ku çima gelê me yê Rojava, hêzên me yê Rojava we qasa giranî dan ser herêmên Ereban. Weke bi taybetî navê Raqa û Deyra Zor pir derbas dibe. Çima we qasa giranî dan ser wan herêmên Ereban kedeke li wê derê hate dayîn û her wiha di aliyê aborî de jî ez bawer dikim pir aboriya herêma Rojava li wan dera hatiye xerckirin, mesrefkirin û dîsa di nava Qesedê de sîleh jî pir ji wan re hate dayîn, sîleh ket destê wan eşîretên Raqa û Deyra Zor. Divê bêzanîn ku li herêma Raqa û Deyra Zor eşîretên Sunnî yên Erebê ku heyî li Sûriyê eşîretê ku herî şûnnemayîn bû. Di vî aliyê de jî mirov dema difikire ew paradigma ku Kurda xwast li ser axa Rojava li pêş bixin yani dema mirov difikire ji bo wan Ereban tu wateya xwe tunebû. Yani fêm jî nedikirin. Yani tiştê ku niha derkete holê jî yani me rast dike. Em dibînin ku rast e wan Ereban wê paradigmayê fêm jî nekiriye. Yani
او عشیرتین عربی که وقصا شوندا مبون تو نکاری بوان پارادیگمایا آزادیا جنه بدی قبول کرن ورسوسا به حسانی او پرورده کو لوان حریم هات داین هات خویان کو او پرورده پر زیده فایده خواه چه نبو او دنشکاو و که از بخواه به سعودی به هلوست سعودی عربستان واگره دیدم اون دزانم سعودی عربستان سر آخا سوریه به تایبتی دخوازه به باندور و او باوریا وهابیتی دخوازه سوریه زیده پیش بخه ev jî dikare demê pêşta bêguman di navbera Suudî Arabistan û Tirkiyeyê jî di derbarê Sûriyê de nakoker çêdike. Ev mijareke dine rojê pêşiya me da dîsal ser ekranên Arwar TV em ê vê mijarê jî bîrî dest bi dorfireyî niqaş bikin. Yani bi nêzîkatiya bi encama nêzîkatiya Suudî Arabistan li hikûmeta Şamê û her wiha bi alîkariya dewleta Tirk ev êrişên bi taybetî li hember Helebê pişta jî li hember Rojavayê Cemê Firatê û pişta jî li hember Rojhilatê Cemê Firatê Reqa û Deyra Zor derkete holê. Ev rewş derkete holê. Evalên hêja yani pir zêde jî em ber bi rewşa salên borî ve neçin. Yani kurtasî bixwast ez hin tişta ji bîr bînim ku em bikaribin vî rêkeftina ku li Şamê derketiya holê binirxînin. Beriya her tiştî rêkeftina Şamê ew sîstema ku ji 15 sala vir ve ji 2011 vir ve li ser axa Rojava pêş ketibû me dikarim bêjin sedî pêncî sedî şêst vî nas nake. Xiraf hê nekiriye lêvelê wê xiraf dike. Yani li gorî peymana ku li Şamê hatiye îmzekirin ku Kurdan jî qebûl kiriye ew sîstema ku ji 2011-12 vir ve Kurdan li ser axa Rojava çêkiriye nikare bimeşe. Yani ew weke wendayiyeke divê bêdîtin. Yani hin kes li ser medya civakî ez dibînim yani tiştê ku di vê peymanê de hatiye nivîsandin adeta weke şoreşeke dibînin ez ji wan re dibêjim roj baş. Yani şiyar bin. Rastî dewro ye. Divê em xwe nexapînin. Yani gelo em niha çepika ji bo Rojava lê bixin bêjin peymana ku li Şamê hatiye îmzekirin peymaneke pir baş e. Wê çi feydeyî bide Rojava? Feydê nade tam tersê wî zerarê dide. Ew kesên ku wilo dibêjin divê bizanibin ew feydê nadin Rojava zerarê didin Rojava. Yani ji bo ku hêzên Rojava rêvebiriyên Rojava xwe bixapînin hûn ji wan re dibin dest û nik. Hûn ji wan re rê vedikin. Dema hûn ji wan re çepika lê bixin ew ê wilo fêm bikin. Yani bêguman hemîna lê bandorê wê çê bike. Ji ber vê yekê jî peymana li Şamê hatiye îmzakirin weke serkeftineke divê neyîdîtin. Dibe ku li ser ekranên Arwar TV we daxuyaniya Mazlûm Ebdî jî guhdar kiribe. Li wê derê Mazlûm Ebdî dibêje yani dema bi awayeke giştî merûl daxuyaniya Mazlûm Ebdî dinêrin serkeftin nîne tenê tişta ku baş merû bêjin derketiye holê şerê ku dihate xwestin di navbera Kurd û Ereba da pêş bikeve ew şer hate astengkirin. Yani ev rastîk ye. Ez jî wilo dibînim. Yani eğer behsa serkeftineke bê kirin ew serkeftin ew e ku di navbera Kurd û Ereba da şer çê nebû. Ez bi xwe di serî de jî dibêjim başê ku şer nehate meşandin. Ha hinekî kes wiha dibêjin şer hatiba kirin belkî Kurda daha zêde tişt bi dest xistiba. Yani divê bêzanîn hevalên hêja şereke li ser axa Sûriyê di navbera Ereb û Kurda da hatiba meşandin yê ku wenda kiriba wê
Kurd û Ereb bana yê ku qezenc bikirana jî hêzên din bana wê. Serî da dewleta Tirk wê qezenc bikira, Suudî wê qezenc bikira û dîsa jî li kêlekê belkî Amerîka û Fransa yan jî Yekîtiya Ewropa hineke tişta bi dest xistibana di encama wê şerê de. Baş bû ku ew şer nehate meşandin. Yani weke serkeftine ke eğer divê merû bibînin ew xebatê ku yan helwesta ku ji alî rêveberiya Rojava û bi taybetî jî ji aliyê Mazlûm Ebdî ve hate dayîn divê merû bibînin. Ew weke serkeftineke meriv dikarin bibînin. Lêbelê ew bi serê xwe serkeftin nîne. Em werin xalê din yê vê rêkeftinê, yê vê peymanê, evalên hêja her kes li gorî xwe dinirxîne. Beriya her tiştî zimanê Kurdî weke zimaneke perwerdê nehatiye qebûl kirin. Kurd dema diaxifin, yani mesela berûra axaftina Mazlûm Ebdî dinêrin, ew jî dîrek nabêje lêbelê adeta dibêje zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê wê bimîne. Lêbelê di peymanê de zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê nehatiye nivîsandin. Yani çi peymanê de hatiye nivîsandin divê merû wî bigrin berçavê xwe. Li aliyê din merû dema li daxuyaniyên ku ji aliyê Şamêla tê dayîn dinêrin, ew ji zimanê Kurdî weke zimaneke perwerdê nazin xuya. Yani divê peymanê da çi Şam be, gotinên Şamê bin, çi jî peyman be, peymana nivîsî be, zimanê Kurdî weke zimaneke perwerdê nayê nas kirin. Lêbelê ew kesên ku heya niha xwendevanên ku heya niha di dibistanê Rojava da xwendine, dîplome girtine, dîplomeyê wan ji aliyê dewleta Sûriyê ve tê naskirin. Ev tişteke din e. Yani dîplome bêne naskirin nayê wê wateyê zimanê Kurdî weke zimaneke perwerdê tê naskirin. Bêguman ev 15 sal e li ser axa Rojava perwerde tê dayîn tecrübeyeke çêbûye. Zarokê ku 15 sal e diçin mektebê bi Kurdî perwerde dîtine, tu nikarî wan zarokan bigirî, wan ciwanan bigirî bikî nava sîstemeke erebî. Ev ne hêsan e. Ez bawer dikim yani Şam wilo difikire ji ber ku di peymanê da zimanê Kurdî weke zimaneke perwerdê nehatiye naskirin, tenê dîplome hatine naskirin, wilo hîsabê xwe dikin ez bawer dikim. Hêdî hêdî ew dibistanên ku perwerde bi Kurdî didan di demê pêşiya me da wê derbasê perwerdeya erebî bibin. Yani Şam wilo ji xwe re hîsab dike. Lêbelê ez dibêjim çiqa jî di peymanê da nehatibe nivîsandin, divê Kurd, Kurdêbey Rojava bi taybetî di wê derbarê da bi diqet tev bigerin. Ew dibistanên ku heya niha perwerde bi Kurdî dane, divê dev ji perwerdeya Kurdî ber nede. Yani demê pêş de qanûna bingehîn, zagona bingehîn ji bo Sûriyê dema hate nivîsandin, bêguman Kurd jî wê di nav qebatê wî de cih bigirin. Digel ku di peymana niha da nehatiye nivîsandin, divê di qanûna bingehî da, zagona bingehî ya Sûriyê da bê nivîsandin, bê qebûlkirin ku li ser axa Rojava perwerde bi Kurdî bê dayîn. Eger divê peymanê de bi awayeke aşkere hatiba nivîsandin ku li ser axa Rojava perwerde bi Kurdî bê dayîn, me dikarin weke xaleke serkeftinê bidîta. Lê mixabin wilo nîne. Ya din hêdî yani li gorî peymanê hêdî wê rayedarên hikûmeta Şamê Ereb wê derbasê Hesekê bin, derbasê Qamişlo bin, Amûdê bin, Kobanê bin û her wiha deverê din. Yê weke Serêkaniyê, Tirbespiyê û Efrîn ku dibin destê dewleta Tirk tene, wê rayedarên hikûmeta Şamê Ereb wê derbasê wan de re jî bibin.
Yani dezgehên saziyên dewletê ku berê di dema Hafız Esad da, Beşar Esad da, rejima Borî da ser axa Rojava hebûn, ew saziyên dewletê dîsa wê bikevin bin destê hikûmeta Şamê. Lê firqeke heye, yani duan saziyan da wê Kurd jî kar û xebatê bikin. Mesela Mazlum Ebdî dibêje Kurdên ku heya niha yani va 15 sal di wan saziya da kar dikin wê di cihê xwe da bimînin. Di peymanê da wilo nehatiye nivîsandin, lêbelê ez bawer dikim hikûmeta Şamê jî nikare wan xebatkaran hemû biguhere şûna wan ereba bi cih bike û nabeşî. Bêguman ew wê Kurd li wan dere kar bikin. Lêbelê dema Kurda li wê derê kar kin nayê wê wateyê ku ew sazî di bin bandora Kurda dane. Ew sazî bi awayeke fermî di bin bandora hikûmeta Şamê da ye. Divê em wê qebûl bikin. Yani memûr bixwe yê ku xebatê dikin, xebatkar bixwe çendî Kurd bin jî ew sazî wê dibin destê dibin denetima hikûmeta Şamê da be. Yani ne şerte illahî Ereb werin wê derê kar bikin, hê em bêjin ew sazî ketine bin destê hikûmeta Şamê. Mesela li Bakurê Kurdistanê jî li hineke bajara hineke sazî hene yê ku têda kar dikin belkî hemû jî yan pirê xwe Kurdin, yani Kurdê Bakurê Kurdistanê ne. Ev nayê wê wateyê ku ew saziyê dewletê di bin bandora Kurda dane. Kurd têda memûrin, xebatkarin kar dikin. Yani yê Rojava jî piştî vê peymanê eger bikeve pratîkê wê dîsa wê wilo be. Mijara eskerî heye ki serî mijara eskerî zêde dihate axaftin. Dihate gotin ku wê bi awayeke sê tûmenan qesede beşdarî artêşa merkezî ya Şamê bibe. Lêbelê piştî ku ew eşîretên Ereban yê Raqa û Deyra Zor ji qesedê veqetiyan kêm Ereb di nava qesedê de mane. Ji ber vê yekê jî êdî weke sê tûmen na, weke du tûmen jî na, weke tûgay tê gotin wê beşdarî hikûmeta û beşdarî artêşa Şamê bibin. Di vê derbarê de jî nakokî hene. Mesela daxuyaniyê ku ji Şamê têne dayîn tê gotin ku wê şexs beşdarî artêşê bibin. Yani weke tûgay, weke tûmen na, weke şexs wê beşdar bibin. Lêbelê yê me yani Kurdê me yê Rojava Mazlum Ebdî jî wilo digot na weke tûgay em ê beşdar bibin. Di rêkeftinê de jî wilo tê gotin, di peymanê de jî wilo tê nivîsandin. Lêbelê tişta ku ez dixwazim vê derê bê dîqet kirin, her tiştê ku di peymanê de hatiye nivîsandin jî divê em bizanibin ku hikûmeta Şamê dikare qebûl jî neke hin tişta. Ji ber vê yekê ez dibêjim. Yani di peymanê de hatiye nivîsandin amena, lêbelê gelo hikûmeta Şamê ya cihadîsta ya Heteşê wê qebûl bike an ne. Di rojê pêşiya me da em ê bibînin gelo wê hêzên leşkerî yên qesede ez nabêjin, yani hêzî çendî Mazlum Ebdî jî dibêje qesede li gorî min êdî qesede nemaye, tenê YPG û YPJ maye. Yani sedî not ji Kurdan çêdibin ez bawer dikim. Em ê binêrin wê çawa beşdarî yani entegreyê artêşa merkezî ya Şamê bibin. Divê derbarê de merû nikarin zêde tiştekê net bêjin. Weke min got ji Şamê daxuyanî cuda têne dayîn, ji Rojava daxuyanî cuda têne dayîn. Mijara Kobanê mixabin hê dewam dike. Mesela
دو روز بری مظلوم عبدی گو او دور پرچه کرنا کوبانی و رابی ولی هیچی را نبیه نزانم یعنی مظلوم چما ولود بیجه جبر demek berici مظلوم دیسا داخلانی ولودا yani go di navdara me û Şamê da diyalog heye li ser pirxala me li hev kiriye lê belê eynî rojê piştî sê çar saeta şûn da me agahî girtû li Kobanê derdorê Kobanê tevçûn çêbûye tevçûn çêdibe yani di navbera askerê yan jî artêşa merkezî ya Sûriye û gerîla da yan jî asayîşa Kobanê de tevçûn çêbû şer çêbû ez bawer dikim hin kesan jî jiyana xwe ji dest da û ew dorperçebûna Kobanê hê jî dewam dike yani rêvebiriyê Kurdê me yê Rojava bi taybetî Mazlûm Abdî hin tiştê xweş eşkere dike lê belê pêşa jî em dinêrin çawa daxife wilo hê jî dora Kobanê girtiye hê jî çûyîn û hatina Kobanê venebiye û li Kobanê jî rewşa millet nebaş e. Asayîşa hundur tê gotin ku asayîşên bajarên Kurda wê weke Kurd yani Kurd wê li wê asayîşê wezîfeya asayîşê bikin lê belê bi wezareta karê hundur ya Sûriye ve wê girêdayî be. Hevalê nêca yani wilo em bifikirin mesela li Bakurê Kurdistanê jî mi gotiya weke memûra û her wiha asayîşa hundur jî mesela polîs jî li hinekî devera li hinekî ne bajar belkî nehiye yan jî qezayên piçûk de piraniya polîsên ku wezîfê dikin eslê xwe Kurdin lê belê dibin ala Tirka da wezîfê dikin weke memûrê dewleta Tirk wezîfê dikin weke polîsê dewleta Tirk wezîfê dikin yani li ser axa Rojava jî tiştekê wilo li gorî vê rêkeftinê tiştekê wilo ê bêmeşandin yani kes divê xwe nexapîne ku li ser axa Rojava wê Kurd asayîşê bikin weke Kurd dibin bandora em bêjin saziyeke dewletê ya Kurdan da zaten saziyeke dewletê li ser axa Rojava nema tê gotin yani hê jî em dibêjin rêveberiya xweser ya Rojava lê belê rêveberiya xweser ya Rojava tişteke dî nema li gorî vê peymanê dî namîne ew kesên ku wezîfeya asayîşê bikin yani polîs di nava bajaran da wê bi wezareta karê hundir ve girêdayî karûxebatê xwe bimeşînin ha tişta din ew e ku cîgirê wezîrê karê parastinê wê Kurd be cîgirê mümkün e yani ne hatiye gotin ku cîgirê wezîrê karê hundir cî wê Kurd be lê belê di nava wezareta karê hundir da jî di paya di asta bilind te wê Kurd wezîfeyê bikin a mümkün e ew cîgirê wezîrê karê parastinê di nava artêşa Sûriye da yan jî di nava wezareta Sûriye da bi taybetî bi ew tûgayên Kurdan ve eleqedar bibe lê belê weke em bêjin weke rêvebireke wezareta karê parastinê wê bi wan tûgaya re mijûl bibe û dîsa di nava wezareta hundir de jî mümkün e Kurd di asta bilind te wezîfê bigirin ew Kurdê ku di asta bilind te wezîfê bigirin wê bi asayîşa Rojava re eleqedar bibin yani nayê wateyê asayîşa Rojava dibin bandora Kurda da be dibin destê Kurda da be li Şamê çi biryar bêgirtin li gorî wî mecbûrin tev bigerin dîsa sînorê Sûriye jî her wilo sînor wê dibin bandora denetima artêşa Sûriye de be lê belê li aliyê Rojava mümkün e hêzên Kurdan hêzên herêmên Rojava di sînorda wezîfê bikin ama qasê ku em jî dizanin dewleta Tirk wê qebûl nake dewleta Tirk bi taybetî li gel hikûmeta Şamê kar û xebateke dike da ku ew leşkerên ku di sînorê Sûriye ku bi Bakurê Kurdistanê ve ye wezîfê bikin ew Ereb bin bi taybetî ne Kurd bin dewleta Tirk ez bawer dikim di wî aliyê de jî wê giraniya xwe çê bike çawa ku dewleta Tirk giraniya xwe çê dike da ku çê kir da ku
di peymanê da zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê neyê qebûl kirin. Ez bawer dikim ji bo parastina sînor jî dewleta Tirk duyê aliyê de kar û xebateke li gel hikûmeta Şamê çê bike da ku Ereb duyê aliyê da wezîfê bikin. û sînorê aliyê Başûrê Kurdistanê jî hûn dizanin hatiye gotin ku mesela ew pira sêmalka wê bêgirtin. Yani taybetî her kesê ku biyanî yani ne hemwelatiyê Sûriyeyê wê ji Şamê derbasê Rojava bibin. Yani sînorê Rojava ji derve ve wê bikirin. Ez bawer dikim ew sînorê ji aliyê Rojava ber bi Bakurê Kurdistanê ve jî wê yan bêne girtin yan jî tenê wê bêjin yê hemwelatiyê Sûriyê ne wê bikaribin wan sînora ra biçin Tirkiyê werin kesê hemwelatiyê Tirkiye ne divê biçin Şamê ji Şamê derbasê Rojava bibin. Yani tişteke wilo tê gotin yani di peymanê da tê gotin ku sînor di destê hikûmeta merkezî da ve kesên ku ne hemwelatiyê Sûriyê ne divê ji Şamê derbasê Rojava bibin. Lêverê mümkün e yani bêjin mesela sînorda Tirkiye li aliyê din Başûrê Kurdistanê heye, Iraq heye, yê hemwelatiyê Tirkiye yê hemwelatiyê Iraqê Başûrê Kurdistanê jî divê ser Şamê ra derbasê Rojava bibin. Eğer tiştekî wilo bibe ew ji bo Rojava dibe mijareke pir xiraf û tengasiyeke mezin çê bike. Ama tiştek ku ez dizanim bi taybetî hatiye gotin ku mesela kesên weke rojnamevan ne mümkün e ji deriyê diva derbas bibin. Taybetî hatiye gotin rojnamevan divê derbasê Şamê bibin û li Şamê qeyda xwe çê bikin yani akreditasyona xwe çê bikin Wezareta Karê Derve yan jî ya enformasyonê wê akredite bide wan rojnamevanan pişta ew rojnamevan bikaribin li Sûriyê wezîfê bikin, kar bikin. Yani ne tenê derbasê Rojava bibin bikaribin ji bo herêmê Sûriyeyê din jî hatiye gotin taybetî rojnamevan. Ev jî çi dide diyar kirin hikûmeta Hedeşê yani naxwaze ragihandinê pir azad ji Sûriyê derkevin. Bêguman înternet pêşketiye nikarin hemû tiştê sedî sed asteng bikin lêbelê daxwaza wan ew e ku rojnamevan neçar bin biçin akreditasyonê çê bikin. Ew rojnamevanê ku akreditasyon çê kirin li Şamê nikarin tiştekê ku zêde xweşê Şamê neçe bêjin. Dema tiştek ku zêde xweşê Şamê neçe bêjin ragihînin akreditasyona wan dikare ji wan bêgirtin û careke din ew weke rojnamevan nikaribin biçin Sûriyê kar û xebateke rojnamevantiyê li wê derê bimeşînin. Dema bi awayeke giştî hevalê nêja merûlê binê re zêde serkeftineke nayê dîtin bixabin. Yani waliyê Hesekê Kurd be ji aliyê Şamê ve bê tayîn kirin lêbelê eslê xwe Kurd be pir zêde wateya xwe tune ji ber ku ew ê li gorî telîmatên Şamê tev bigere. Yani işte ji Kurda hatiye xwastin ku yekî weke waliyê Hesekê destnîşan bikin lêbelê ew kesê ku ji aliyê Kurda ve tê destnîşan kirin tê pêşniyar kirin pardon ne destnîşan kirin tê pêşniyar kirin ew kes divê ji aliyê Şamê ve bi taybetî ji aliyê Ehmed Şara ve bê tayîn kirin. Yani ew bêje belê ev kes dikare bibe waliyê Hesekê. Yani ew jî weke qezenceke divê em nebînin. Weke qezenceke tişteke din dikare bêdîtin çi ye? Diho jî Arwar TV'da Dursun Ali Küçük re bi Tirkî me bername çêkir wê derê jî min got. Yani hin kes dibêjin serkeftin heye lêbelê ew kes li gorî dema Hafiz Esad difikirin divê niha serkeftineke heye. Rast e. Yani eger em li gorî dema rejima Esad bifikirin ya Hafiz Esad û Beşar Esad wê demê
تو مافک کردا تو نبو به هزاران به دهان هزاران کرد به ناسنامه بون لسوریه اما به وی پیمانا کل شامه هاتیه امضا کرن yani hebuna kurdar li Suriye hatiye kabul kirin. Bêguman ev weke destkeft yeke meru dikarin bibînin. Lêvelî weke serkeftineke divê meru nebînin. Yani eger meru li gorî dema Esad bifikirin rast e serkeftineke heye. Dema Esad da Kurdan nikaribû bi Şamê ra peyman çê bikira wiha niqaş bikirana di derbarê herêmên Rojava da tişt bixwastana û her wiha weke Kurd nikaribûn bibin cîgirê wezîrê karê parastinê, nikaribûn di wezareta karê hundir da cih bigirin, nikaribûn di nava saziyê dewletê da di asta bilind te Kurd weke Kurd cihê xwe bîrin lêvelê niha li gorî vê peymanê weke Kurd wê di wan deran da cihê xwe bîgirin. Ha li gorî dema Esad meru bifikirin rast e serkeftineke heye lêvelê weke şoreş nîne. Yani îrojî mesela Alwar TV'de belki vedît me hineke dîmen weşandin li Tirkiye bi taybetî li Bakurê Kurdistanê pir meş û mîtîng çêbûne di wan meş û mîtînga da hineke kesê nezam embesîl ez dibêjim yani slogana davêjin dibêjin bijî şûreşa Rojava yani îro yekê sibatê weke roja şoreşa Rojava hatiye naskirin û bijî şoreşa Rojava dibêjin hêkeke min yan jî xwişka min li Rojava şoreş çê nebû yani salekî berê we vê sloganê babita me dikaribû gota rast e li Rojava şoreşekî çêbûye sazî û destkeftê Kurda çêbûne rêvebiriyeke xweser heye li ser axa Rojava perwerde bi Kurdî tê dayînê di pir aliyan da azadî heye rast e lêbelê anha ew şoreş nema ew şoreş dest çû êdî tu nikarî bêjî bijî şoreşa Rojava ha tu dikarî bêjî bijî berxudana gelê Kurd ku heya niha daye wê ji vir şûn da jî bide da ku li Rojava şoreş çêbe yani wilo slogan bê avêtin rast e lêvelê ew slogana ku tê gotin bijî şoreşa Rojava niha şaş e belkî du mehberî jî rast bû lêvelê niha êdî şaş e ji ber ku ew şoreş ji dest çû hevalên hêja pir tişt heye meriv dikarin hê biaxivin lêvelê di encamê da divê em bizanibin ku yani ne pir tişt ji dest çûne ne jî pir tişt hatine qezençkirin bi dest xistin yani li Rojava eger meru bêjin gelo çiqas binkeftin heye çiqas serkeftin heye ez dikarim bêjin serkeftin sedî çil e binkeftin sedî şêst e yani sedî şêst Kurda li Rojava wan da kir sedî çil Kurda li Rojava qezenç kir hin tişt bi dest xistin vê ez pir reşbîn jî nînim xweşbînim yani ez li pêşerojê xweşbîn dinêrim ku va bi salan e ne tenê 15 sal e va nîzikê 40 sal e li ser axa Rojava di nava Kurdên Rojava da kar û xebateke kurdewarî tê meşandin yani destpêka PKK divê em bizanibin ser axa Rojava pêşket PKK bi alîkariya Kurdên Rojava xwe li pêş xist li ser wê axê xebateke hate meşandin û va 15 sal e jî bi taybetî li ser axa Rojava rêvebiriyeke xweser hebû wî jî pir tişta derxist holê ev hemû meriv dikarin bêjin weke hêzeke ku hêviyê dide me demê pêş da ev hêz wê bikaribe ev hin tiştê ku me hê windan nekiriye ku em dibêjin bi dest xistiye wê li pêş bixin mesela zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê nehatiye naskirin ez hêvîdarim ku gelê me yê Rojava wê hewl bidin ku zimanê Kurdî weke zimanê perwerdê bê qebûlkirin di zagona bingehiya Sûriyê da bê nivîsandin û perwerde çawa ku va 15 sal e bi Kurdî tê dayîn ji vir çûn da jî
perwerde bi Kurdî bê dayîn. Yani ev hêviya min heye ew hewa azadiya ku li Rojava derketibû holê hêviya min heye ku netemire ew agirê azadiyê wê çiqaşî gêşbûna wî kêm bibe jî hêdî wê careke din xwe gêş bike li ser axa Rojava guhertinan bide çêkirin. Mesela mijara YPG jî heye di peymanê da çendî jî behsa YPG neyê kirin yani weke tabûr tê gotin weke Tugay pardon tê gotin yani pêşeroja YPG jî pir zêde ez ronî nabînim ev jî dibêje me rû bizanibin ji ber ku li Şamê rêvebiriyeke selefîst heye rêvebiriyeke ji cihadîsta ser hikûme di nava sînorê welatê ku ew rêvebiriya selefîst bi rêve dibe di nava sînorê wê welatê da jin çawa weke esker weke hêzên ewlekariyê bimînin ev pir zehmet e yani hêvîdarim YPG bikaribe hebûna xwe biparêze belav nebe tune nebe lêbelê kar û xebatê wan jî zehmet e yani dema me rû li rewşa Şamê dinêrin zehmet e ku li ser axa Sûriyê li ser axa ku dibin bandora hikûmeta Şamê de ye jin weke hêzeke ewlekariyê bimînin wezîfeyê bikin. Eger jinên Kurd li ser axa Rojava weke YPG hebûna xwe biparêzin ew ê bibe weke serkeftineke weke em bêjin tiştek ku hatiye destxistin me rû bibînin. Ama weke min got ew jî hineke zehmet tê dîtin. Hevalên hêja temeşevanên bi rûmet yani dîsa dawî de ez bêjim li Rojava ne divê mirov bêje serkeftineke çêbûye ne jî bêjin Kurda her tişt wenda kir. Her tişt nehatiye wenda kirin lêbelê tiştê ku ji 15 sala vir ve hatibû bi destxistin sedî şêstê wî çû. Sedî şêst çû, sedî çil maye. Hêvîdarim ew sedî çil wê bêparastin û bê pêşxistin. Em gihîştin dawiya bernameyê hevalên hêja li vê derê ez bisekinim di rojên pêşiya me da bêguman ser ekranên Arwar TV zaten em heme her roj weşanê çêdikin dîsa em ê li ser van mijaran hin tiştê din bêjin ez ji we re dibêjim bi xatirê we heya weşanekê din bimînin di xweşiyê de.